Îro careka dîtirê em xêrhatina we dikin û xêrhatina vê Hey'a Eşayîra Şingalê dikin. Em ê vê daxwayaniyê din îro bi navê Heyeta Şingalê, bi navê miletê Şingalê, bi navê Êzidiya ku îro careka dîtirê teyarê dewleta dagirkera Tirk hatîne li miletê sivîl dane di nêv nahiya Sinûnê de. Bi rastî jî gihişte wî hedî ku miletê Şingalê dizanê ku heta nuha Berdewam, berdemawiya fermanê heta nuha ser miletê Şingalê ye. Li vir dem dengê xwe digehîne hemû alemê. Bi rastî jî ku weke Munezematê Hiqûqil Însan, Umemul Mutehîde vê dinyayê hemû ku heta nuha hikûmeta Iraqê ti cara jî bi ciddî li ser karê Şingalê nesekinîne. Bi Xwedê eyb e em carekayê tirê hikûmeta Iraqê şermezar bikin. Lê ew ji xwe ber şermezar kirîne. Heke ne şermezar kirîbana nuha cakê miletê xwe parastibûn. Miletekî li bin fermanekê re derbas bû, miletekî heta nuha çola, heta nuha meqabirê cemaî mewcûd, heta nuha dayikî xwişkê me nêv lepê DAIŞ'a de, careka jî tirê hema êrîşê teyarê Tirka û pîlanê dewleta Iraqê ser Êzidiyan e. Em dibêjin heta vî hedî bes e, bila dewleta Iraqê îro bi erkê xwe rabê, bila berpirsatiya xwe rabê, bila xîreta xwe bide pêş çavê xwe, bes teyarê dewleta Tirk bênin nêv şarê gundên me bidin, Li mistejfa bidin, li dikana bidin, li aliyê sivîlê medeniya bidin. Ev tiştekî nayê teqebûlkirin. Yanî çima hikûmet heta nuha bêdeng e? Çima çavê xwe girtîne? Çima guhê xwe girtîne? Yanî hel hikûmet vê muamereyê re ser miletê Êzidî ya muşarek e? Çaxê bêdeng mam lê dikevine şikê biyene of hikûmet pê re harîkar e. Û plan li ser Şingalê xelas nabin, bila baş bizanibin. Teyarêt xwe jî bînin, wêt Umem Mutehîda jî bînin, em terka Êzidîtaya xwe nadin, em terka Şingala xwe nadin, em terka rêxistina xwe nadin. Her em ê li ber xwe bidin. Her em ê telba heqê xwe bikin. Bes bi wan re eyb e hero teyarê Tirka careke tirê hero êrîşî ser Şingalê bikin, li cihê sivîl bide. Ev tiştekî nayê teqebûlkirin. Heke xîreta Umem Mutehîda hebe, Hiqûq li însan heba niha tedexul kiribûn û halekî Şingalê pirsiyabûn nedihiştin ev bandor û ev zor û zehmetî û ev tehde hemû miletê Şingalê bibe û careka dirêz xêr hatina we hemû hatkin gelî ciwan mêra û spasiya we jî dikim.